Eve êk ji gazînoyên bajarê Mosilê ye ku dihête niyasîn yekem gazîno piştî Mosil hatiye azadkirin, dê kevîte destpêka bazarê Musenna li aliyê çepê. Li vêre jimareka zehf ya gencan lê xirf vedibin û yariyên mijîlahî lê têne kirin, weko tawle û domîne û kêşana nergîla. Hember evê çendê ev gence dilxweşiya xwe diyar dikin ji ber ku li serdemê çekdarên DAIŞ ev cihên wesa bi êkcarî hatibûne qedexekirin. Rewş dê baştir bibe. Berê niha te ne dikarî hatin û çûnê bikî. Mebesta min çi tişt nebû. Pirsyara ruh û delinga ji me dihat kirin û daxwaza nasnameyê ji me dikirin. Azadiya gencan nûke gelek ferq e li serdemê DAIŞ'ê. Genc li hemî tişta, heta cil û berga jî bêbehir bûn. Ew li her pêdiviyeka jiyanê heyî bêbehir bûn. Xudanê evê gazînoyê dibêjît, Piştî êmnahî berqerar bûy min derfet zanî ez cihekê wesa bo gencan vekem, da ku demên xweş lê borînin û di heman dem de ez jî sotmen bim. Nûke genc hatin û çûnê dikin û kes rêgiriyê lê naket û me ev gazînoye vekiriye, rêjeka berbiçav ya genca qesta me dikin. Bûye cihê bihênvedanê û ergîlekêşanê û yariya dikin û çi kes rêgiriya wan nakin. Her çende ev cihên wesa li serdemê DAIŞ'ê qedexe bûn bo gencan. Piştî azadkirina bajarê Mosilê niha bi rêjeka berçav qehwexane û kofîşop dihêne vekirin. Bo wê yekê ku bine cihê bihinvedana gencan. Lewra niha li kofîşopa Gergor bi rêjeka berçav xelk qestkenê û taybet demê şevê de. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.